لە سەروێ مجارێمێ بەەرێ خۆ بدنە ئەنقەرە و ژێ دە ئیمام تا چر پەرلەمانتەری هەدەپ بمەرێ برێزی ئیمام تبخێرە تیڤێ بولتەنێ بریارە گرتنا بەردەفکێ پارتیا وا پارتیا هەدەپێژێ هێ لە حکومەتە ترکیێڤا ئەن دادگاها ترکیێڤە دەرکەت داوەرە گرتن گەل و بەرسڤاوە وەکە هەدەپێ چیە لە سەروێ بریارێ برێز ئیمام ez ê pirsa xweş te re dubare bikim dadgeha Tirkiyê biryar da berdevkê Partiya HDP Baydemir Osman Baydemir were girtin û zindan kirin. Gelo bersiva we weke Partiya HDP li ser vê biryara hikûmeta Tirkiyê çi ye? Ev hikûmeta Tirkiyê va nêzî 6-7 meh e li hemberê parlamenterê HDP, parlamenterê Kurd û HDP bê حقوقی yekî di meşîne ev li ber we hem dinberê wan siyasetekî qirêj di meşîne ji ber bê حقوقی û siyaseteka qirêj e hev serokê me weke Selahedîn Demirtaş yekan yekçeka wana hêjî di zîndanê de ne û wekîlê me nideyhev wekîlê me di zîndanê de ne di hefsa de ne ez heştê pêş hev şaredarê me ji kar hatine sendin û pir wan di zîndana hefsa de ne ê Baydemir jî yekî ji wana ye yanî dixwazin parlamentera ji siyaseta sivîl bixînin siyaseteka demokratîk a sivîl ku em dimeşînin dixwazin me ji wê siyaseta sivîl û a demokratîk bixînin weka wê jî li axaft nûçe xwe de got besîmek gonca berdan û dîsa jî wî girtin yani di zîndanê de bû di hefsê de bû berdan dîsa jî girtin yanî siyaseta sivîl bi rastî naxwazin em tê de di parlamentoê de siyasiya cî bistînin armanca wan ev e Osman Baydemir jî vêga berdevkê Bale birez imam gelo o birez Osman Baydemir ve xwara desti hukumata Türkiye bika anji gavin din peşya u hana hedefe ne çipken gelo çil peşya em vaka siyasta sivil parlamenter o şaradar hep neşinin em je okey narazen yani be hukuki beji em duhaza ve be hukuki tamamı raya geçti ve bejin berwi em naçın mahkema le ku vaqt nasun dadga vaqt et mal dikre lan zaft kiren vaka bizore mahtena birin em oça meher le em bi nige xwe bi irada xwe em naxwazin her van mahkema ê Osman Baydemir jî û ê li hevalê me dibin jî ev e biryar ser wî ye yanî çûnke vê biryar em bijin ne biryareke demokratîk e biryareke siyasî ye na hiqûqî ye ew jî wisa weka girtin derdixin Bale birez imam ji bo kurtbûna demê ez ê pirsa xwe ya dawîj te bikim rewşa wan endamên hevserokên HDP Selahedîn Demirtaş û Fîghan Yekzodak di zindanên Tirkiyê de rewşa wan çawa ye gelo hûn karin wan bibînin ti seredan hene yanî rewşa wan tendirsistî baş e û moralê wan jî pir baş e lê dixwazin wan zêde di hefs û zîndana de bihêlin do jî dadgehekî biryarek da ji bû Selahedîn Demirtaş yanî mahkema wî avê te meha daha yanî pênc meşûn de ancax wî mahkeme bike sê wê manê heta pênc meha jî ew ê dîsa di zîndanê de be wisa xwanê dike yanî niyeta wan vêga tune ku berdanekî em wisa dibînin belkî jî pêşa rojê de çil biguhere nizan İmam Taşçer, parlamentari HDP'ci Ankara Gallek Spas bu da mübaşdariyata.